Em jî weka jinên Şengalê yekî Mijdarê em ê li gelê Kobanê û gelê Rojava em pîroz dikin. Em jî weka gencê Şingalê em piştgiriya xelkê Kobanê dikin. Kedeke mezin di Kobanê de hata dayîn, şehîd dan, gelekî kedeke mezin hata li ber xwe dan. Erdogan gelek weke got ha Kobanê keft ha nekeft bi rastî yanî gerîla û şervanên azadiyê gotinên Erdogan li kirka Erdogan de hêlan. Bi rastî hêviyê wî bi ser neketin belku hêviyê gelê Kobanê û gelê Rojava û Şengalê bi ser keftin li ber xwe dan. Kobanê hata rizgarkirin, gelê Kobanê li ber xwe da û bi fikrê serokatî li ber xwe dan û gelê xwe weka rizgar kirin û gelek berxwedanî hata dayîn, xwîn rijandin. Cîhanê nedixwest bi rastî em bêjin nedixwestin weka ji ber fikr û felsefê serokatî li nav gelê me de heye. Her demê ferman û qirkirin li pê vî gelî hene. Lê em ê wan jî vala derêxînin û em ê li ber xwe bidin. Taybetî jin Divê xwe bi fikrê serokatî xwe perwerde bika û xwe pêş bixîne ji ber ku da em nehêlibin careka dî ewa ab serê Kobanê hatî û ab serê Şingalê hatî da ew roj careka dî venegerihin û em ê ber xwe bidin û xwe pêş de bixîn. Em ê conosaydê li cîhanê de erê bikin ji ber ku ji vî gelê weke qirkirin û ferman hatî serê wî em jî conosaydê jê re erê bikin em jî li ber xwe didin û em ê hî bitir li ber xwe bidin Û em ê her tiştî ji gelê xwe re bikin û em ê fikrê serokatî me xwe perwerde bikin û me zarokên cîhanê hemiyê perwerde bikin. Ji ber ku rastî fikreke ve tenê ne ji Kurda û Êzidiya re ye, ji tevahî gelê cîhanê re ye azadiye dixwaze. Tenê ew em jî dixwazin fikrê wî bela bikin û cîhanê de û em ê tecrîda giran li ser serokatî jî em gencê Şengalê û Rojava em rakin û em ê li ber xwe bidin û em ê rajî kin û em ê gotinên Erdogan û qirka wî de jî bihêlin. Em jî bangewaziyê ji ciwana ciwanê Rojava û ê Şingalê dikin. Bi rastî dema qirkirin hatî ser Şingalê, ferman hatî ser Şingalê. Li ber çavê hemû dinyayê ew qirkirin hata ser gelê Şingalê. Gelê Şingalê keç û jinên wan li bazara de hatin firotin, dayik û bavê wan û zarok hatin qirkirin. Gelek fermaneke mezin hate serê Êzidiya. Ji gelê ji bilî gelê Rojava kesekî xwe li Şingalê nekir xwedan. Bes gelê Rojava gerîlayên serê çiya hatin di hawara Şingalê. Şingal rizgar kirin keç û jinên heta niha keç û jinên Êzidiya ji destê DAIŞ rizgar dikin. Bi rastî ew jî serkeftineke geleka mezin e. Niha nikê gencê Şengalê jî xwe perwerde dikin. Ew jî mil bi milê gerîla û dest bi destê gerîla bi hev re xwe perwerde dikin û bi hev re gelê cîhanê dixwazin rizgar bikin. Ji ber fikr û felsefeyê serokatî xwe perwerde kirine. Ew jî dixwazin gelê xwe yê cîhanê hemiyê ji bin tecrîdên giran rakin. Bangawaziyê ji gelê xwe yê Şingalê re dikim û gelê xwe yê Rojava re jî dikim. Destê xwe bidin hev û bi hev re xwe perwerde bikin û xwe pêş bixînin û destê xwe bidin hev da bibin bersivê ji fermana re û ji her qirkirinika bê ser gelê Şingalê û gelê Rojava re jî. Em ê bangawaziyê ji ciwanên xwe re bikin bê werin xwe perwerde bikin û werin vegerin ser axa xwe û xwe pêş de bixin û xwe perwerde bikin. Weka miletê me yî Kobanê çawa serketineka here mezin anî bi dest xist, bi rastî ew tiştekî pîroz e ji me jî re li Şengalê û li Kobanê jî. Em destxweşiyê lê dikin û silavên xwe ji wan re şîn û serketina wan em pîroz dikin. Çawa DAIŞ êrîşî serê Kobanê kir bi weka berxwedaniya wan bi weka rolekî mezin ew wan bi rolê xwe leyîstin wan DAIŞ têk bir. Çawa li wê derê DAIŞ têk çû li Şengalê jî ev ser neket. DAIŞ'ê hovana bin ket weka berxwedaniyeka mezin bû ji weka li vê derê jî Şingalê çawa li wê derê bi ser ket Şingal jî bi saya wan bi ser ket û em destxweşiyê lî dikin û silavên me jî re heyne weka dayikê Şingalê weka li Reqayê jî têk çû li çi cîka êrîş kirîn bi cekî bi saya. Wan û berxwedaniya li Kobanê bi ser xistîn li her cî êrîş kirîn bi ser nekete bin ket. Destxweşiyê dîsa lê dikin û serketin her ya me ya û a Rojava ya a Serêkaniyê ya a Mexmûrê ya em destxweşiyê li hemû miletê xwe dikin em û Rojava xelkê xwe yê Rojava em yek in çawa xwîna me têkil yek bû em birayê yek in em weka goşt û neynûk heta dinyayê em jê qutbûna me jêk nîne îşela û her serketin ya me ya serketin serketin bijî serokatî bijî serokatî.